Penaber her şev di xewnên xwe de vedigerin welat û ji ber ku derdê wan tim welatê wa ye, dilê wan her dem birîndar e. Bêrîkirina himêza dayikê û dîtina hevalan hinavê wan dikelîne. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bê Sêv ez ê li gel we bim. Guhdarên hêja mêvanê me yê vê xelekê ciwaneke ji gundê Kelhê ye. Mêvanê me yê vê xelekê Ebdirehman Qasim e. Çîroka penaberiya xwe kêlî bi kêlî wê ji guhdarên Hêvî FM re bêje. Her wiha wê bêrîkirina xwe ji dayikê re û ji welat re, ji dost û hevalan re diyar bike. Rojbaş guhdariyên Radyo Hêvî, ez Ebdurehman Qasim im, navê min yê hunermendiyê Mîran Qasim e. Ez ji gundê Kelayê me, Kelha Deham jê re dibêjin, koçerê Mîra me ez. Ev Ji 2006 ve ez derketime ji welat û ez li paytexta Prag dimînim li Cumhuriya Çîk em jê dibêjin Çîk hîn jê re dibêjin Çîkoslovakya. Bi rastî derketina me ji welat wek dibêjin 2004ê teyît ew ehdas çêbîn û em hingê ew ehdas ehdasê Qamişlo çêbîn em hingê em jî li Şamê wîn meşakil çêbîn neqeba me û muxaberatê Be'es da. Û bela xwe li me didan, te zanî çawa û gelê cara hicûmat kirin dikanê me jî te zanî û we bi xwe we bi xwe bi çava dîtin û gelek kurdê me hingê ketin zan zindanê de û gelek ji we hevalê min nêv wa dawîn hinek ji we sal û nîvê ketin hefsê de hin ji we du sala ketin hefsê de û hina ji we heta şeş sala man hefsê de yek ji we jî Karkerê min û jê re digotin Gîvara. Rastî ew sebeba me wî em ji welê derketin ji ber dextik nefsî ser me çêkirin û yanî nehiştin em gelkî reheta xwe bistinin di jiyana xwe li welê de. Rastî ji bona wê yekê yanî ev sebebek muhimî ez ji welê derketim. Rastî piştî piştî wek dibêje ew dexta nefsî ser me çêbî me çare pêşiya xwe nedît. Yanî em jî wek xort gîn û genc gîn tumuhat serê me de hewîn. Rastî jî yanî ke bi hunermendî va ez ji kiçikayî va dizane ez muteelliqî ûdê va û min ji piçûkatiya xwe min li ûdê dida. Û ji min re wek dibêje xewnî ino ez bikevim grûpek ve muzîkê mezin de. Bi rastî ji bona yekê min rayî ez derketim ji derve û ez bi riya mesela hin qaçaxçî hewîn em bi riya wa derketin bes şeklek nîzamî û ne nîzamî. Em hatin Libnan û ji Libnan em çûn wek dibêje elesas em biçûn Polonya rawî Mesela qaçaxçî got me got hûn ê li Prag peya bine neçin Polonya. Ji ber hûn vege hûn çûn Polonya yanî tê de hê hikûmeta Polonî we vegerêne. Rastî me wek dibêje 5000 dolar hingê ser min kelifî heta ez derketim di wî wextê de 2000 û hema Sersala 2006 xilas bî. Roja heftê heyvê ez heftê heyva yeka ez ji Libnanê ji metarê. Refîq El Herîrî derketim ji derve ez hatim ez li Medîna Prag baw bîm û wek dibêje ev dawiya min î ez giyam wek dibêje Ewropa. Wextê em giyan Prag rastî Prag jî bajar gelekî xweş e bajarê wek dibêje bi erebî dibêje bajarek siyah ye. Bajarek cihê hunermendan e, cihê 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 kêfxweşiyê tê de kêfxweşî gelek tê de heye rastî jî. Bi rastî min ji xwe re extiyar kir û ez mam Prag piçû piçû ez ji xwe re erifîm ser ser hin kesên hunermend me xwe giyand wan. Û ewa talî re got min got wextê tu bixwazi em dikarin Te bînim bêxin grûpê xwe de û wextê te amade we. Bi rastî ez çûm li vê dirê jê dibêje Dîvadlo Erxa yanî ew jî mesreha ye wek dibêje teatr. Ez giyandim xwe di di sê proyektê herî mezin yê mesrehê me qedimandin û gele grûpê me yê muzîkê jî jê dibêje All Star Refugee Band. Bi rastî ev ji destpêka ez hatim ez All-Star Refugee Band ra me heta niho jî konsertê me çêdibin meselen konsertê me li Holanda çêbîn li Amerîka çêbîn li Almanya çêbîn li Bolanda çêbîn Slovakya çêbîn. Bi rastî gelekî xweş bû yanî yanî karê hunermendiyê rastî jî mirov tê de kêfxweş e û wek dibêje yanî wextê carê hemûmê mo hewe jî yanî ev kesê dizanin alatê musîqî rastî jî hemûmê xwe carê min hû ji bîr dike te zanin. Wextê me xwe qedimand yanî li jo teqrîben sê sala ez mam hêviya îqamê heta min stand yanî rastî îqame li vê dirê Piçkî zehmet e yanî yanî çîkî zû zûgî nadan alemê ji bona welatek welatek gelkî kiçik e ji bona wê kê naxwaze alem tê de zêde be û rastî jî yanî ke şebê ewropî yanî miletê ewropî miletek zana ye ke fikrê xwe ke seqafeta xwe ke Ke xerekterê xwe yanî teamula xwe bi êkê re gelkî teamula we bi mirovan re gelkî baş e. Yanî însan in, însan in heta tu bixwazi museqef in. Bi rastî jî ew jî lê dinêrin yanî wextê tu mirovek baş we yanî teqebula te dikerin bes wextê tu mirov tu mirovek xirab we û tu li xirabiyê bigere yanî rastî jî qîma we ji te re nayê. Yê min destpêka min wara yanî di grûpa muzîkê re û grûpê mesrehê wara rastî gelekî kêfa xwe ji min re anîn û ez hingê yanî ke nisbetî ke nisbetî êkê êkê ecnebî min ez nêv wa da rastî jî ez wek wawî wek dibêje ez dam pêşiyê di hergav yê mudîrê teyatro digot me got Mîran tu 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 serkêş î yanî serkêşê grûpê tu yî yanî. Gelekî kêfa xwe ji me re tane. Min stranê çîkî digotin ez gelek car çûm ketime ser sahafa çîkî ez ketime tê de û televîzyonê çîkî herî mezin meselen ez çûme ser min stranê kurdî jî heta bo min strandine rastî jî cihekî kêfxweşî ye no me ji zimanê xwe yê kurdî jî me ji miletê çîkî re dexuya kirin û em jî em jî zimanek halê xwe ne û em jî miletek halê xwe ne navê me kurd e. Bi rastî ji yanî adatê çîkiya carê ez dibêjim adetê wa yanî bi ariyê ve girêdayê miletê arî yanî miletê kurdî jî miletek arî ye yanî wextê keçik û xurt dikevin destê ku de dîlanê dikin û sohbeta dikin û ji te dixilin û dikenin yanî ew jî li vê derê wesan yanî ew tu ferqa wisa zêde nînin bes ev piçkûkî ji me pêşketîtir in û ke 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 seqafeta xwe ji me pêşketitir, ke ke teamula ke teamula xwe beşeriyê ve an mirova ve. Rastî pêşketîtir e jiya me û tib tib heta bû wek dibêje heywan jî bi rifq diçin heywan yanî tedayê heta bû li heywan jî nakin. Yanî miletek heta tu bixwaze yanî gelkî zana ye û gelkî pêşketiye rastî miletê Ewropî. Ez gelkî wara mirtahîm û min tu suubat neytin wara û tu wek tu unsurî min li wan nedît rastî. Bi nisbetî zaroka yanî Pirsa we no çawa zarok meseleyê bielmin seqafeta Ewropî ne an meseleyê seqafetê ya me halê xwe ew lêrînê me dinyê de ne wek ku lêrînê wan e. Bi rastî zarok jî muteliqe diya xwe û bûyê xwe va yanî wextê wextê aîle xwe faşil be mena te ew zarokê jî faşil derkevte. Bi nezra min de bes wextê meselen miho hay ji zaroka hewe yanî te bivê te nevê yanî îxtîlat çêdibe neqeba mujtemeyê meselen em ke ev kesê muxterebîn li vê dirê yanî suubat hene bes yanî dîsa pê miho dimîne pê famîlya pê famîlya wê zarokê dimîne yanî dikare bêj zarokê meselen ino Ev turase tu dikare hingî jê bû û hingî ji turasê xwe bû. Ez gelek mirova li vê dê nas dike, nas in jî li vê dê. Yanî famîliyê wa zarokê wa nacihin. Bîkon meselen wextê keçikê wa hewen keçikê xwe den kurda an xortê wa hewen ji xwe re keçikê kurda Dinyê wisa hene yanî yanî tu bêj û newêje yanî suubat li vê dê hene nisba bes ke seqafetê ew zaroke di elim seqafa Ewropî wextê ew zaroke sibê veger veger welat ez dibêjim dikare meselen ecyala bi wê seqafetê rastî em mihtacê vê seqafeta Ewropî ne yanî Seqafeta Ewropî ne ke ino meselen ke minzarik molê binêr minzarik ino dîmoqratîye gelgî tê de hê û yanî wek dibêjin ev fikrê em difikirin ew fikrê em difikirin ez dibêjim li heme dera hê yanî rastî yanî wextê wek ku wextê min wek dibêje baş be em wê baş be em wê ne baş be ji xwe em wê ne baş be rastî ke ke nisbetî zaroka Yê min lêrînê min ez dibêjim ji bona zarokê zarok li vê dê gelkî pêş dikeve û gelkî yanî seqafeta û zêde dibide dinyê de ji ber yanî Ewropa Ewropa yanî miletek gelkî mutehadir e û gelkî pêşketiye. Ez dixwazim ji we re bêjim ino welatê me meselen Rojava kirnayê em ji xelkê re bihêlin yanî yanî ez dibêjim lêrînê min de Rojava jî ê bi dewletek serbexwe nîzîk ne dûr û hêviya min ji miletê min ino ev koçberiya dikin bi rastî jî ne salhê mesleheta kurd e û ne salhê dewleta kurd e bi musteqbel. Ji ber wextê em dev ji vê xakê berdin dîsa wek dibêje ev erebê bê bikevin tê dîsa el hîzam el erebî dîsa vegere û ez hêvîdar im miletê me koçber nebe. Bi erdê xwe bigir û bi xaka welatê xwe bigir. Bi rastî em destpêka wê Wextê em hatin sala ewil ya duê ya siyê şuûrê me yanî rastî me gelkî bîya welatê dikir, me gelkî bîya ehlê xwe dikir, dê û boyê xwe dikir, dost û hevalê xwe û cîranê xwe û wek dibêje zehmet wî destpêka wê bes wek dibêje yanî em em elimîn vijawe. Rastî yanî tu bijû tu newêje rêgî li pêşiya te hê an mesûliyatê te li vê dê hene lazim e. Tu muqeyyed di meselen bi karê xwe va bi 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 cayê meselen em derdikevin konsertkî ji bêjin piştî du heyv dî em ê re wê konsertê ne. Edeka piştî wê du heyv dî yanî tu wekû me koçera digot tu nizan ne tê bimire te ne tê sax wê. Li vê dirê ji te re dihedidênin konsert piştî salek di jî ji te re wê konsertê dihedidênin. Yanî li vê de însan murtebit e bi şuxlê xwe ve gelekî zehmet e yanî ino wek dibêje tariya paşê rast e ekîd muhê bizivir welêt e muhê dîsa bê erdê welatê xwe muhê muhu bînin bêna muhu firat bi dê boyê xwe muhu bînin bêna muhu firat bi hevalê xwe ew dostê xwe te zanî rastî min ev 10 sal ez ve çêbîn û ez ez li Ewropa me destpêka wê rastî gelekî zehmet bû. Wek dibêjin nama min ji xelkê me re, ji xelkê Rojava re an an ji kur ji miletê me yê Kurd re wek dibêjin mesela têkê dibêjin Şam şekir e lê welat şîntir e. Rastî jî welat şîntir e. Bi xwedê me Me bêriya me bêriya erdê xwe kiriye, me me bêriya hêlma ehlê xwe kiriye. Rastî zehmet e, gelkî zehmet e ino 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 ev 10 sal ez li vê dirê me gelkî bêya welêt kiriye û û wek dibêje em dîsanê serkeftinê ji bo welêt dixwazin. Rastî wextê caran meselen tiştik li wa daşê dem gelkî pê Pê yanî em jî gelkî pê têşin. Ne eno hîn li wê dê nêv wa dane û ewa dane em li vê dê bêhtir têşin. Li vê dê em jî dikevin mesailê mesailê me yê di welatparêziyê de dîsanê em wajibê xwe dirawin meselen. Konserta te em navê meselen Şingalê an navê Kobanê em wek ji ba ban diken û kerîsale em digînin vê alemê meselen. Bi muzahara em dîsa li Ewropa derdikevin. Bi rastî tiştê wasa da em texsîr nakin. Yanî dîsanê wek dibêje em wek dibêje me xwe nefirotiye. Yanî dîsa em di qediya xwe ve girêdayî ne û dîsa em serkeftinê ji ji miletê xwe re dixwazin. Yê min ez dibêjim lêrînê min dîsa Ewropî heval in ji me re ji nisbetî qediya Kurdî re. Bi rastî ez nêva de dimînin carê dibêjim min tu ji Kobanî ez dibêjim ez ne ji Kobanê me lê Kobanê nêzîko min e ew jî Kobanê bajarek nêzîko min e lê belê ew jî miletê min e û ew jî xelkê me tê de hê û koçber bûye û û zilm û zordarî dît. Bi rastî em gelkî pê êşiyan. Mesela Şingal em gelkî pê êşiyan. Yani em li vê dirîn rastî jî hêstir çavê me dihatin wextê meselen tiliya êkê Kurd li wê dirê xwîncê dihat an birçî dima an wek dibêje rastî em gelkî pê aciz. Nama min dîsanê ez dibêjim dawiyê ino ez serkeftinê ji bo we hemiya dixwazim ji bo radyo destpêkê radyo hêvî û miletê me yê Kurd û her serkeftî bin di xebata xwe û berxwedana xwe û her bijî Kurd û Kurdistan û silav û hurmet ji we re.